Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gelê temaşevanên hêja bi qedr û qîmet. Xwedayê Teala ji we razî be. Xwedayê Teala îşê we lev bîne. Xwedayê Teala huzûrê têke mala we, sihetê têke canê we, bereketê têke malê we. Xwedayê Teala li axîretê we têke cennetê, li cennetê jî we têke cînarê Hezretî Resûlullah aleyhî selatû weselam. Gelî temaşevana di sûretê Quranê Kerîm de di sûretê Kehf de ji ayeta şêstî û heta 82 ya behsa Hezretî Mûsa û Hezretî Xidir dike. Rokî Hezretî Mûsa ji Xweda Teala dipirse dibê ya Rebî di dinyayê de ji min zanatir kes heye tine dibê Xweda Teala dibê belê heye. Dibê heye Dibe pekî Hezretî Mûsa dibe ez ê wî kir bibînim dibe here ber behrê wî cihê ku te masî hinda kiribû al wê derê dibe tê wî bibînî. Binê gelê temaşevana Hezretî Mûsa pêxemberê Xweda bû û Ulul Ezm pêxember û pênc heb pêxember hene ku en mezinê pêxemberan ne yek ji wan jî Hezretî Mûsa ye. Digel vî awayî jî dixwest ku ilm hîn bike ji bûna ilm dixwest ku bigihîje Hezretî Xidir tişta jê hîn bike. Yanî em çi dibin bira bibin gelê însana, gelê temaşevana, meqamê me çi dibe bira bibe, îhtiyaca me bi ilmê, bi zanebûnê pir heye. Em nebêjin va ez bûme filan tişt êdî temam e, na. Pir pir îhtiyaca me heye. Deje Hezretî Mûsa diçe ber behrê, Hezretî Xidir dibîne. Dibê ez ji te re rêwîtî bikim, tê herî kurê, Hezretî Xidir dibê heyra tu nikarî min re rêwîtî bikî dibê. Te qarşî îşê min bî filan hetê Musa dibê heyra ema ez bi te re werim ez te hînê tişta bim ez qarşî îşê te nabim. Ey dibê temam. Radibin li gemiyê siwar dibin. Li gemiyê siwar dibin diçin hetê Musa zerar dide Hezretî Xidir zerar dide gemiyê texta jê dike mîkî ciya xwe ra dike dişkîne. Hetê Musa dixeyde dibê xwe de jara kana vî hale te kir dibê te Camêra me li gemiyê siwar kiriye, te rabû zirar da gemiyê, te texta jê kir. Ana ev gemiyê biqelbe em ê tê de herin behrê. Ê dibe heyra ana mişta neke qarşî îşê min nebe. Hetî Mûsa binê pêxemberê xwe da jî Ulul Ezm pêxember dibê min tobe dibê. Ez ceka nê qarşî îşê te nabim dibê. Bavra diçin rêwîtiya gemiyê diqede, dikevin qarayê, reşahiyê, diçin cîkî Sebîkî dibînin, sebîkî wisa xweşik û Hezretî Xidir radibe serî wî sebî jê dike wî sebî dikuje. Hetî Mûsa dixeyde dibe ana vî hale te kir, ana ka vî hale vî sebî anê belengazê wê derqa xweşik dibe te rabû serî wî jê kir ev hale dibe te kir. Hetî Xidir dibe ana mişte nebû qarşî işim ne, mişte nebû tu nikarî min ra rêwîtî bikî. Hetî Mûsa dîsa dibe min tobe dibe. Ez êdî hew qarşî şê te dibim. Hema ez te re werim hînî ilm bibim, li de bir. Bevra diçin, diçin gundekî her du jî birçî bûne, mal mal digerin, kes nan û av nade wan. Nava gunda malkê heye dîwarê wan wa xerabîye hema hema dike biqelbe hetî Xidir, hetî Musa dibare de dîwarê wan lêkin. Radibe dîwarê wan lê dike, bilind dike. Hetê Mûsa di ser dixêre dibê Xwedê ji re ne nan da me vî gundî, ne av da me, te rabû vî dîwarî lê kir. Xere te heq ji wan bisedine. Heqê heqê te heq bû te pere ji wan bisedine heqê dîwar. Ê dibê ana mişter neke qarşî îşê min nebe dibê. Tu nikarî min ra bigerî dibê. Hetê Mûsa dibê min tobe dibê naqediya. Rê wî tiya min û te li vir qediya. Yan bi ser zivan her sê hîkmeta ji te re bêjim ji bo çi Mûsa kir. Dibê em gemiyê siwar bûn. Ew gemî a dehef însanên feqîr, belengaz îdara xwe vê gemiyê dikin. Dibê li pêş temkî qorsan hene zerarê didin gemiya. Gemîka ku çiqa xweşik be ji wan distîn. Xwedî wan ji wan însanan dikujin wan distîn. Dibê min got bira vê gemiyê wisa arîzelî be ku gava biner vê arîzelî e belengaz e wê pê qayîl nebin wê ev gemî rehet derbas here were min ji wê bonê wisa kir dibê. Yanî hetî Xidir wisa tîne wê fehmê kî ku Xwedê îlham da min min ew ka emrê Xwedê wisa kirin. Ku ilm e mesela min. Neyse dibê em hatin wî sebî, dibê wî sebî dê bavî merinê minewer, merinê Müslüman bûn. Bi vî sebî ku mezin bibûna wê şeqî bûna, wê ji dîn derketina. Ji pirî ku dê bavî vîya ji vî hez dikirin dibû ku dê bavî wî jî biçûna ser dînê xerîb, dînê îslamê derketina dibê min rabû vî sebî kuştibê. Wê Xweda Teala sebîkê ji vî xweşiktir, çêtirtir di rêya dînê îslamê de bida wan dibê. Dema dibê min vîya kuştibê. Dibe mesela dîwar jî ew dîwar dibe ê diheb însanê yetîm bû dibê feqîr belenga dê tine bav tine jê tine xwe dibe wî gundî te dî pir bûn gava ku wî dîwarê îro sibê ê biketina biketina wê wê xezînê derketina wî gundiya ji wan bisedina yek hebkê ziyan nedigihîşt wan dibê îca min got bi ser dîwarê wan lêkin bira bilind bibe heta çend salê dinê evana ku dirûma wan xweş be ji xwe wê vî dîwarê xera kin wê xezînê bivînin bira ew ji xwe re derxin. Heqê wan e dibe, xezîne awan e dibe, loma Mûsa kir dibe û dibe ya Mûsa dibe rêwîtiya min û te li vir qediya. Îja gelê temaşevana vê hikayê min çima got meqamê me çi dibe bira ve îhtiyaca me bi xwendinê heye em daîma bixweynin, bixweynin, em bixweynin. Devra kî emrê Xwedayê Teala di Quranê Kerîm de emrê ewil sûretê Eleq de ayeta kî de dibe Îqra bîsmî rabbike lezî xelaq bixweyne bi emrê Xweda bixweyne. Xwendin çi xwend bibe bira bixwe bibe bibe em zemanê xwe boş derbas nekin em bixweynin me zanbû elmekî vekire em karibin em hen ji wî elmî hîn kin. Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de hûn temam emanetî Xweda bin.